Gelî birayt bisilman, xişkit bisilman, li her du xutbet borîn me behsî zewacê kir û fedlê zewacê ka çawa îslam bûye palpiştek û piştevanek û dîfaek bû cihêlî bi seh kite kiçeka bisilman, jineka bisilman bi xwe bixwaze ji maleka xidan kerem û îffet. Bilmuqabil me behs kir ka çawa Îslamê piştevan bûbû cihêlê sehkite kiçeka bisirman, piştevan e bû kiçê jî ku sehkite cihêlekê bisirman. Ku babê kiçê heq e vî heqê vê kiçê ser vî babî sehkite cihêlekê bisirman bû vê kiçê. Ev reke Rebbil Alemîn hez ket diçine pêngava dî, pêngava duwê ku pêngava hindê ye xwastina kiçikê, xwasgîniya û mehrê kiçikê. Gelê bisirmana Îslamê rixseta daye cihêlî bi xwe sehkite kiçikê. Ev kiçikeya bi dilî bit yan ne? Belê heta çi raddey, heta çi hed Îslamê tehdîd kiriye bo kurkî sehkite kiçikê? Heta ev kiçike bi kefte dilî bi xwe bixwazin. Li vê rê îxtîlafa ulema gelek e. Bes Allahu a'la ve a'lem qewlê racih bo cehêlî dirist e sehkite rêyê kiçikê ser û çavê wê, destê wê heta hinde ulema dibêjin pê wê jî. Çikî ya seqet nebit, belku ya seqet e, belku tu pê wê pêvenînin, belku pê wê tisotîne. Îslamê heta vî heddî heqê daye cehêlî bi xwe sehketê. Ne wek ev rike bileks e, cehêlê me dê digel kiçikê derkevit. Elaqet û muhebbet û hevalînî bo çi? Seyda min divêt bi xwe bixwazim. Ê seyda ne bi vê rêkê heram e, çênabit, guneh e bo te. Di bi wê rêkê çi ew rêka îslamê bo te tehdîd kirî. Eve nisbet sehkirina kurkî bo kiçê. Me di xutbet borîn me got, çênabit bo kiçikê çi dibişte cehêlî, ez heşte dikim min bixwaze ve çênabit. Vê di kiçik bişte weliyê xwe bab e, bira ye, bapîr e, mam e, dirust e. Bes kiçê bi xwe elaqetê digel kurkî çi biket, eve bi vî şîwetî çênabit. Berê gelê bisilmana her wisa Îslamê rixseta day ev cehêle heker kiçeka bisilman dît jineka bisilman ji maleka exlaq xidan kerem û îffet çi dergê wan biqutit babê kurkî biçit dergê wan biqutit em hez kin kiça xwe bidene me xizmaniyê bikeyn heker tîfaqî û û û başî û Peyda bû ku bi tîfaq bûn ser vê xwazgînî û vê xizmaniyê dihêne ser mehrî. Mehrê kiçikê nextê wê ye gelê xişk û bira, nextê kiçikê ye. Mehr next e. Rabbil Alemîn dibêjî tu ve Surat Nîsa heta çarê destpêka suratê ye. Ve atun nîsa saduqatihinne nîhle. Rabbil Alemîn dibêjî ey gelî mêra. Mar jina bidenê. Nîhle ferîde ye, wacib e. Vêt em nextê kiçikê berze nekeyn. Belê Îslamê next bo kiçikê tehdîd nekiriye ka çendê bixwazit. Dînarekê bixwazit, hizar dînara bixwazit, melyonekê bixwazit diyar nekiriye. Û her wisa kêmî jî diyar nekiriye ku hedê te ji hemî kêmtir. Nexêr. Kîs meftûh e. Çendê bixwaze dirist e. Bes digel hindê divêt miraat hebin bo mala kurkî. Divêt miraat hebit bo kurkî gelê xişk û bira. Ne wextî vê gavkî cihêle çi bixwazit û tîfaq çêbin û dirist e ema bab dibêjit ema ez nextî naxwazim wekî bo xelkekî diyar bûyî elhemdulillah ev di nav me de nemaye. Nextî naxwazin. Bes bab dibêjtê me bi xwe çi nevê. Hema kuç û kur ji yek razî bin dirist e. Kiç were te çend zêr divêt. Wextî tête ser zêrînî gelî dey baba got xwe veke rican. Wextî tête ser zêrî dey dête rexê rastê kiçê, xiş diçer diçte rexê çepê xişkê, deyk dibiştê kiça min hindî devê te beşke bi zêra bixwaze. Misteqbelê te û eyalê te yê tê de. Xiş dibêjit xişka min got xwe dide dadê, em in piştevanit te. Baş e, gelî dayik û xişkê ma dê vê kiçê firikine cepey? Nexêrik piştevan min bû kurkî. Kêr destê we de nebit dê kurî kevilken, çênabit. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjit, Eysar mu'uneten an e'zamu bereketen fî zewac eysaruhu mu'uneten. Pîroztirîn zewac Rebbil Alemîn bereketê bêxtê ew zewace ew mesrefekî kêm bêhte kirin. Ew zewace ew kiçika kêm zêrî bixwazit. Gelî gelî bisilmana meqûl e. Ew kiçika gelek zêrî dixwazit. Ewî jî bi zelamî nekiriye. Înnema ewî şibzêriyê kirî. Ewî heczêriyê kirî hez zelamê xwe nekiriye. Bilmuqabil heker kiça bisilman zêrekê kêm bixwazit meqûl kefta aqlê mirovî bes divêt êk wê bisitrînit wê parêzit eyalê parêzit xusubay Xudê Teala bereketê bixtan eyalekî bidete wan eva wisa şî bi zalamê xwe kirî şî bi malê dinyayê nekiriye şî bi zêrî nekiriye her çende zêrî şirîn e bû kiçê dirust e bes miraat vêt hebit Mala kurkî xirab neken. Evro cehêlê me bi dehane, bi sedane, belku bi hezarane bê jin in. Cehêl vê jinkekê bi xwe bixwazit neşêt pê çênabit. Îma ber zêrî pê çênabit. Îma ber mesrefekê bê ser û ber yê heram. Dê vê kiçêk çend cilkekê bîkê bû kirin heker berê qeyranê cilkê bîkê bi sê çar wereqa bû dê gav kef heft heşt wereqa ye. Dê kine le'bîk û dê dan newêrê mezariye. Dê werin tasîra gel bigirin. Wela hewle wela quwwete illa billah. Gelî dey baba gunah stê hewe ye. Teqwa Rabbê xwe bike roja qiyametê diçi bijna Rabbê xwe. Rabbil Alemin dibêjit weqifuhum innehum mes'ulun. Divice bi rastî were tev eyala ça terbiyet kiriye. Tev kiçe ça daşî. Çirî. Di kiçê pişta vide derê xin zam kitrîs haşa eyb nebit. Cêkekê bê ser û ber. Bab dibêjit ma min şû de jê çit mala maleka dî da. Eve nabi te ezir bû te hey bab. Nabi te ezir bû te. Wela hewle wela quwwete illa billah. Belê gelê xişk û bira. İslam geleka ezîz e. İslam yê harîkariye bû başiyê. İslam yê harîkariye bû sivikê, bar sivik bit bû mirovî. Peygamber aleyhissalatu vesselam sor jî hate kirin an efwan jinkek bi xwe çû got ya Resulullah wehebtu nefsî leke got ya qasidê Xwedê ez bû te me. Hingê pê Rabbil Alemînî ruxsat dabû pêxemberî heger jinkek ka bit bihêt xwe bikite hediye bû pêxemberî gelî bisilmana. Durust e ev e. Bes bû xeyrî pêxemberî çênabit ev e xisûsiyeteke pêxemberî ve girêdaye. Jinkek hat got ya Resulullah wehebtu nefsî leke. Got ya qasidê Xwedê ez bû te hediye me. Ji heya û exlaqê pêxemberî aleyhissalat vesselam neviya dilê bişkîn bişt min tu nevî nexê. Înema xwe bêdeng kir gelê xişk û bira. Kiçikê pê hese jinkê pê hese çi mesele ye. Yekê dî rûniştî bû dev pêxemberî gotî ya Resulallah heker dilê te nestî ez dê xwazim. Jinkê pê hese xwe bêdeng kir mana jinik ya razî ye. Pêxemberî gotî, We kem me'eke? Got, Te çi pare hene, çi neq te tu bixwazî? Seh kire xwe gotî bi Xwedê ya Resûlullah, xêrî wan her du cilka, wekî cilkê îhramê vê gavkê dikine ber xwe, du fû dikene yek serî yek binî, got min ev her du kir ber. Hema dê yekî demêk bû min. Pêxemberî gotî heke yek te dayê û te yek bi xwe re di çax û ewretê xwe parêzî. Gotî, Iltemis welew xatime min hedîd. Got here bi gereke xwe gustîrek ya zêrîne ya zîvîne got xwe heker gustîreke asinî bin. Bes feqet mucered nex bête kirin. Çê nabit bê nex bête kirin ev eqde. Çû lê gerê hat gotî ya Resulallah min eve jî nedî. Pêxemberî gotî kem me'eke minel Qur'an? Got te çend Qur'an ji ber e? Gotî ya Resulallah suretu keza ve suretu keza ve suretu keza. Gotî ya Resulallah filan suret filan suret ijmar. Rawî hedîsê dibêjit ijmar. Yani kenema kêm suret ji ber. Îna pêxemberî gotî zewwectuke ala ma me'eke minel Qur'an. Got min min li te xwest min daşî bi te Çend Quran gel te dê wê Quranê pê de hifiz kirin. Gelê bisilman a eva nexit bû. A eva nexit bû. Pêxemberê me aleyhi salatu vesselam dayika me Ayşe dibêjin. Pêxemberî aleyhi salatu vesselam 11 kabanî xwastin. Her 11 kabanî 500 derhema nextê nebûrî. Derhemî bêqîmet e. Berê ewan berê wan dinyayê nebû, berê wan axretê bû gelî xişk û bira. Berê wan diyanetê bû, berê wan hindê bû wan parêzit, eyalê wan parêzit. Lewma sehabe dabijne eyalê xwe me hingî terbiyet kirîn, berî kang bêne dinyayê. Da ça dabijîn bab te çawa em terbiyet kirîne berî ka em bêne dinyayê. Dabijî deykeka salih min bo we dît. Rabbil alemîn zurriyeteka salih da me. Belê gelî xişk û bira, vê tosa harîkarî hebit bi kurkî, bo vê cehêrê da pê da pişêt jinkekê bi xwe bixwazit, da pişêt jinkeka bisilman bixwazit, da pişêt mesrefekê kêm biket. Evroke mesrefê zêde tête kirin, mesrefekê nemeqûl. Diçin di bitaxtê xwazgîniyê û nîşaniyê û dawatê. We la ilahe illallah bo vê nîşanê û vê dawatê. Vêca sehkê. New'et fîqî û beqla wê û şirînoyê diînin mesrefekî heram yê zêde. Îca ji bilî serkuliyê, ji bilî dewatê, ji bilî ne'ûzubîllah elaqatet muherremat bin ve çêdibit bes Xwedê pê dihesî subhane we teala. Ev e guneh stoy kê ye? Ev e guneh stoy sê serekê kes sê sere sê sê kesê serekî ne. Ya yekê zava ye, ya duê bab e, ya sê deyk e. Û ji bilî hemî jî gunehkar in. Belê sê serekî ne eve ne. Çikî sebeb eve bûn. Bab tu tişê bije kurê xwe, kurê min dawata xwe neke. Ez bo te jî kê nayînim vî vî şîwetî. Heta nîşaniya vê vê gavkê tête kirin ya heram e. Heta û mesrefê vê gavkê tête kirin ya heram e gelî xişk û bira. Pêxember aleyhi selatü vesselam carekê ji cara Ebdurrahmanê kurê Ewfî dî. Gotiye vîca ser û çavit Ebdurrahmanê kurê Ewfî new'a zereke bû. Gotiye ew çi zereke di nav çavit te? Gotî tezewwectu ya Resulallah. Gotiye qasidê Xwedê min jinkek bi xwe xwest. Gotî jinkek te xwest? Gotî belê. Got we bîme zewectuha. Got te bi çi çi xwest? Kem siqte leha. Zêrê wê çend e? Te çend zêr bo çêkir? Eve risaleke iş Ebdurrahmanê kurê Ewfî bi van xişka. Gotî newatun zînete newatî min zeheb. Got ya Resûl nextê vê jinka min xwestî hindî berê qespekê ye. Berê qespê çi ye gelî xişk û bira çend xera min zêrî ne? Çi nînin? Gotê muqabilî vê xera vî berkî hind xera min zêrî bûbû çêkirin. Belê Pêxember aleyhi selatü vesselam gotî pîroztirîn berek pîroztirîn zewac Xwedê Teala bereketê bixtî ev ye. Berçê çunkî ewan berê xwe da axiretê. Ewan barê ku du sivik kir. Heyat ew heyat e heker jin û mêr pêk xweş bin. Dîbînî ewa dî gelek mala vê gavkê gelî xişk û bira. Vê gavkê ew kes gelek ew ew mala zêrî bixwazit gelek mesrefî biket ya bîye cihê theqafetê û cihê tetewuratê. Walla filan malê kiça wan hind zêrê xwastî. Eva cihê theqafetê û cihê bilindayî vê gavkê. Gelî xişk û bira bilekis îslamê me negotiye. Eve dibite cihê musteqbelen, dibite cihê şerî û cihê nexweşiya beyna jin û mêrînê. Vêt ev deybabe piştevan nebin bo vê kiçê, bo vî barî zêrî. Barê cehîlî giran diken, barê mala cehîlî giran diken, eve çê nabit gelî qişk û bira. Vêt îslam miraet bit, miraet vî cehîlî bêne kirin, da bi çê jinkeka bisilman bixwazin. Ew kesê xizmaniya we diket, da bijin walla va bû fi'len me xizmaniya malekê kir harîkar bû digel me. Medhit we başî biçin. Eve ne feqafet vêrdanî ne. Tu barekî zêrî bixwazî, kiç barekî zêrî bixwazit, mala kurkî bide te rexekî, eve çênabit. Vêca ji bilî ew gunehet êne kirin di roja bîkaniya kiçê de û di zavaniyê de. Gunehet mezin têne kirin gelî xişk û bira. Em di celsa duê de bêjin înşeallahu teala ka çi guneh e. Equlu qewlî hâzâ ve estagfiruhu innehu huvel gafurur rahîm. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد قالي بصرمانا هكا رب العالمين كرامة قال جحيلك كر جنكك بصرمان داي كرم قال خشكك كر جحيلك بصرمان بپيدا كر فيت هر دو رجات دواتا خدا شكرا خدا بكن Me'siyeta neken. Dibînit roja dewata wan de vija şîn divê bîkê ser kolken ne'ûzû bîllah dê wekî le'bîkê lê ken dikine me zarî wene dan newêrê û tasira gel bigirin û cihêlê me zavayê me çavitî haşa eyb ne bithilîne baş eve jînka te tu ça qebîl key tasira gel bigirin tu yê gunehkarî here piştî dewatê tu tu qebîl key êk tasira sa gel bigire tu qebîl nakey belê vê vê rojê şeytanî misallet bû ser te. Vêca ji bilî babî hilhila babî û dayke dayk maşallah pê naxive bab her wisa ev hemî di gunehkarên gelî xişk û bira û xişka me bîk di wê rojê de ma çi bit nivêja neke nivêj bûye bi rixsat e bûyê kes gelekî tey nivêja naken nivêj di eyşa naken nivêj di îvarê naken mexreb naken efî ne vê rojê herî ma tu ji xwedê natirsî şikra xwedê bike nivêj hemî mastire Xema te bila nivêja te bit. Roja ewil vê tu şikra Xwedê bikey da Xwedê Teala bereketê bixte bite bixte nav zewaca te. Goh bidine vê qisetê gelî xişka, gelî bisilmana. Ev kiça bisilman dewatayê tête kirin. Bîkeya xemlandiye. Nivêja mexreb diket. Piştî nivêja mexreb gelî xişk û bira dest nivêjayê dikevin. Ya mikyac kiriye ya xemlandiye dê di rûyê vê rojê daweta yê te kirin. Gotî dadê dê dest nivêja xwe şûn bû nivêja Eyşe dê nivêja Eyşe kem. Deykayê teecub bû. Keça min tu a xemlandî tu bîkî. Di kî ve çî? Di çavê spîya li xwe li xwe bey. Di hetka me bey. Gotî dadê ez bi Xwedê keme di nivêja xwe kem. Ez teqdîma Rabbê xwe bo kesê nakem bo zelamê xwe nakem. Dayikayê gotî çela bi tu nivêja xwe nakey. Gotî dadê bi Xwedê dikem. Got di xwe ji te sil kem gel te naxivim. Gotî dadê bi Xwedê tu digel min naxivî ez nivêja xwe kem. Ez mesiyeta te nekem bo Xaliqê xwe bo Rabbê xwe. Gelê xişk û bira dest nivêja xwe şîşt û pişt çavê dayika xwe, ispiyava xwe, sorava xwe hemra xwe jê bir. Dayik teecib bû. Hat şemilka xwe dana. Allahu Ekber! Çût nivêjê da. Çût rukûê da se. Pişt rukûê rabû ve Semi'Allahu limen hemide. Allahu Ekber çût secdê da. Bi wellahî ew dumahîk sicde bû bo yê li dinyayê. Dumahîk sicde bû li dinyayê bo yê gelê xişk û bira. A roja qiyametê dê vê sicdê re biteve. Dibijît ya Rabbî min spiyava xwe, sorava xwe, bîkaniya xwe ya Rabbî min xirdalayekî bo sicdê bo te. Bo meziniya te ya Rabbî. Herî bîkit me tu salê ne. Yan jî bîkit me di vê rojê neûzû bîllah keyf keyfa wan e. Nivêj li bîra wan nîne. Xwedê Teala li bîra wan nîne. Neûzû bîllah ji bilî ser koliyê û ji bilî neûzû bîllah cilkekê neûzû bîllah muteberric. Keyf keyfa wan e. Herî di ça Xwedê Teala bereketê xite vê zewacê. Belê gelî xişk û bira. Emr dirêj nagên dinya sar e. Belê hella hella. Ji Xwedê bitirsin. Roja zewaca xwe ji Xwedê bitirsin. Ji meharet xwe ji Xwedê bitirsin. Elaqedet xwe ji Xwedê bitirsin. Dewata xwe ji Xwedê bitirsin. Bizanin Xaliqekê mezin li ser serê hewe. Dey bab risalek bo hewe. Harîka min bo cihêlî. Harîka min bo mala cihêlî. Gel keçit xwe baxvin zêrî sivik bikin. Barê wan sivik bikin. Van xasgîniya sivik bikin, van nîşaniya nehêlin gunehkar in. Wellahî heram e. Wellahî kesek ji me jê xilas nabit. Kesek bila çi idra negerit. Em hemî di gunehkar în, heger em xwe ji van şûna nedene paş. Dua ji Rebbil Alemîn dikeyn, em bêjin ya Rebbî tu eyalê me bo me salih bikey. Ya Rebbî tu me salih bikey. Ya Rebbî em dua ji mazina te dikîn tu gunehê me bixefirînî. Ya Rebbî em dua ji mazina te dikîn tu kiçit bisilman, ji malit bisilman xidan kerem û îffet bo cehêlit me peyda bikey. Ya Rebbî em dua ji te dikîn û ji mazina te dikîn tu cehêlit bisilman, ji malit bisilman xidan û xidan kerem û îffet tu bo kiçit me peyda bikey ya Rebbil Alemîn. Ya Rebî em dua ji te dikîn tu bisilmana bi tîfaq bêxî. Ya Rebî tu vî miletî bi tîfaq bêxî. Ya Rebî em dua ji mazina te dikîn ew kesê xizmeta vî miletî bike tu tewfîqa wî bidey. Ew kesê nemaniya vî miletî bivêt ya Rebî eger xwe nezivirit tu bala ji me veke ya Rebbil Alemîn. Ya Rebî em dua ji mazina te dikîn tu van her çar parçit miletê Kurd bikî ya êk. Em dua ji mazina te dikîn min bera pêxemberiye. Ya Rebî dijminatî di navwan de peyda nebit. Ya Rebî bibine birayê têk. Ya Rebî çavit ne hesab kore bin ya Rebî bo vî miletî. Ya Rebî ne kesekê nexweşiya vî miletî bivêt. Gel vî miletî ne hez bit. Ya Rebî ekel xwe nezivrit em dua ji mazina te dikîn. Tu wan çava kore bikey. Çîke ev milete miletekê hejar e. Ev milete miletekê hejar e û maziniya te dinyasin. Ya Rebî gelek nexweşî dibirî vî miletî. Ya Rebî em dua ji mazina te dikîn. Tu van pêşmerga, van şêra, van çepera da parêzî ya Rebbil Alemîn. Ya Rebî tu tewfîqa wan bidey. Cewekê sax û saxlem tu bi wan firê bikey. Ew bi ser bilindayî vegêrin di nav malet xwe de ya Rebbil Alemîn. Ya Rebî em dua ji mazina te dikîn ku te çawa li dinyayê navê wan qedir êxist. Tu li dev xwe jî navê wan qedir bêxî ya Rebbil Alemîn. Ya Rebî tu vê qeyranê bi me bi xêr binivîsî. Ya Rebî ev qeyrane, ev karasete wisa bi serê me de hatine xarê. Ya Rebî bibine sebebê hindê em pitir te biniyasîn, xwe nizikî te bikin ya Rebbil Alemîn. Ya Rebî her kesekî bo vî miletî biket, biçikî heta mezinî, Ya Rebî tu destî dirêj bikey bi başiyê. Ya Rebî rêveberê vî miletî, em dua ji mezina te dikîn ji dil û yeqîn, mînbera pêxemberî ye. Tu tewfîqê bidey bo rêka heq, rehmê bi van feqîr û jara biket. Ew ewil xizmeta dînê te biket ya Rebbil Alemîn. Paşî xizmeta van feqîr û jara biket ya Rebbil Alemîn. Ya Rebî em dua ji mazina te dikîn tu gunehê me bixefrînî, tu rehmê bi mirîd me bibey. Ya Rebî tu rehmê bi mirîd me bibey. Ya Rebî ew mihtacê duayê me ne. Ha ve me dua kirin ya Rebî tu duayê me bi wan qebîl bikey. Ya Rebî tu şîfayê bo ne saxit me firê bikey. Ya Rebî tu şifay bona saxit me firê bikey. Ya Rebî ew pitîvî şifay ne em duaş mazina te dikîn. Tu şifan bo wan firê bike ya Rebbil Alemîn. Amîn amîn ya Rebbil Alemîn. Hada ve axiru da'wana enil hamdulillahî Rebbil Alemîn.